Şanaziyeka mezin e ji bo min ku ez bi xêrhatina we dikem li ser dika Steve Jobs. Piştî rêzgirtin û şanaziya damezrînerê Appleê Steve Jobs, serokê cîbicîkarê Appleê yê nuha Tim Cook yekser perde ji ser berhemên nû yê Appleê rakir. Ji wan demjimêra Appleê ya sisiyan e ku nema pêwîstiya wê bi girêdana wê bi iPhoneê heye ta Apple TV 4K ya ku derfeta guherîna rengê vîdeoyan dide. Her wiha jî telefona iPhone 8 û 8 Plus. Lê belê stêrka wê şevê telefona iPhone X yan jî 10 bû. This is iPhone 10. Ev telefona iPhone 10 gava herî mezin a iPhoneê ye. Ev telefon şaşa rûyê wê ji qiraxê ta qiraxê ye. Bê bişkovka serekî ye ya ku di rûyê wê nîpêşîn de bû. iPhone 10 pêşveçûneke 10 salan ji pêşxistina berhema yekem ji iPhoneê tîne ber çavan. Lê bi buhayê xwe yê giran 999 dolar dibe ku ew ne ji bo her kesekî be. I think truly that there are some people out there who will skip meals to have these. Ez hizir dikim ku wê hinek xelk ji xwarina xwe kêm bikin bo van dezgehan bînin. Mero kar debat bike li ser ku ev tişt rast e yan na, lê em bi rastî dibînin ku kesên wê van dezgehan bikirin gerek li rewşa xwe yî aborî binerin berî ku biryara xwe bidin. Kampanya telefon û pêwendiyan wê hewl bidin ku telefona nû iPhone 10 bi kar bînin û derbasî sîstema xwe bikin. Lê dibe ku ew bibe sedema buhakirina pereyê mehane yê kiryarê van kampanyan. Just because you're unhappy with your phone or just because it seems to Bi tenê bo tu ji telefona xwe hez nakî ne mana xwe divê ku tu wî tiştê nûhî teyîsok bikirî. Ger bi rastî tu bixwaze telefona xwe ya kevin biguherîne bi ya nû hema here firotgehên nêzîkî xwe û li wê de telefona xwe bistîne. Wisa kiryarên li Çînê dikin. Hêjaya gotinê ku Çîn bazara herî bi lez mezin dibe ji iPhoneê re. Li ser înternetê hatiye belavkirin ku buhayê wê ji 1225 dolaran zêdetir e. Ez dibînim ev yek temam e. Ez li bendê me kanê rastî hêjayî vî buhaye yan na. Hemrik dibêje tevî buhayê iPhone 10 jî lê belê ew bê hevrik e. Ji aliyekî din ve jî hin rexnevan dibêjin buhayê wê yê giran dibe ku guhertineke mezin di kiryarên wê de bikin û berê wan bi aliyê cûreyeke din ji telefonan biçe.